Adil Hemo welatiyekî gundê Meydana ye. Meydana gundekî Efrînê ye. Li ser sînorê Bakurê Kurdistanê ye, beramberî bajarê Islahiyê ye. Vîdeoyek ji Rûdawê re şand. Bi xwe li ser vîdeo diaxife. Behsa erdheja şeşê vê mehê dike. Di vîdeoyê de hûn ê bibînin, eşkere dibe bê çawa erdhejê erd perçe kiriye, qelişandiye. Li hinek cihan jî zinar perçe kirine. Erdhejeke bêguman xurt bû. Em vîdeoya wî camêrê Efrînî ku ji Rûdawê re şandiye li ser ekranên ekranên Rûdawê ji we re pêşkêş dikin binêrin ka çi ziyan gihandiye erdê gundê Meydana. O xetê zîlzolê taban ji vir de min ji we re teswîr kir. Pir pîr bûye. Hofê gundî ku sora dertê di hofê xestelê re xestelê meydan re tê de. Ev e. Em li ku gîştinê Fadlê Ewîla şeva bi navgandinê kokê çêro lê xistî û hildikişê ser çêro darê. Xet dirêj em nikom pê hînin giştî. Quwetek zîlzelê ecîb bî. Taban ne cîkî viro têl şî yanî seke herd gêş paqondine vir û vir hevokî paqondî. Vir taban em ser û nizom têl şe. Tê hilşê ser xatir derê hilşiyê tê de. Wala paqondin dicine hoş xurt. Herê dicine. Vergî paqondiye seger jû cîk jûr yek jêr. Xat difiro xat dirêj e. Ma ma şekir pir xweş bî. Pir taban paqondî û gî hedimondî. Derê gî do ketî. Tiştekî xerîb e bi rastî. Li gundê Şadêrê, ew jî gundekî Efrînê ye, ji ber erdhejê neh malan ziyan dîtine, heta niha jî kesekî alîkariya wan nekiriye. Li gorî hinek dîmenên ku taybet ji bo Rûdawê hatine girtin û şandin, xwediyên wan malan li malên xizmên xwe, kes û karên xwe dimînin. Heta niha kesekî li wan nepirsiye û ne jî alîkarî ji wan re pêşkêş kiriye. Ev jî dîmenên ku xelkê ji me re şandine. Ey miletî me yî derve hemû derve, Iraqê ve, li Kurdistanê ve, her çar parsê Kurdistanê ve. Ji roya heza zêde hezayê erdê ji şeşî mehê de heta roya hîro kes ne li me pirsî, kes ne demek da me, kes ne xêmek da me, kes ne çadirek da me, kes emînaka li dordarê Cîranî xwe ne. Mala me xera bû, heta royê hîro kesî li me nepirsî. Em zanin, dehm hat ji ji kek Mesûd Barazanî de çadir jî hatin, xwarin jî hat, pere jî hatin, gi tişt hatin. Bes me tiştek nedî. Tiştek, tiştek, heh. Me tiştek nedî. Em îna ku cem cîranî xwe dixwin, vedixwin, ser hesabî xwe dixwin. De çend qurşa me hebûn, me xwar xelas bû. De nakam ke ço bikine la. Nako wer malê sekine la. Heh, hev mala me ye. Ev ne mala bavî min e, cîge tê de xew dikirinî bi derê. Kal pîrê me li vir xew dikir. Hev kevre ser de hatin, me bi zora derxist, me çekir. Hev re hilweşî. Hev dere jî Metbexa me ye malê Şêxnamî. Vê re dibê mala Şêxnamî ye. Ev male. Hev jî malê zarokê min bûn. Qiçika vir xew dikir. Qiçika li vir xew dikir. Du zaroka min vir xew dikirin û du zaroka min ji derê xew dikirin. Wexta ke hilweşî der bûy, me rabû me qiçikê xwe bi zora derxistin û em revîn. Û em me nizanî pişt me ve çi çêbû. Badî ke hez xelas bûyî, me hat ser kir em çi bibînin, malê xerab bûyî. Hev male mala Şêrnamî ye.